Evde radyoya denge gele. شنوندگان چند رادیو دنگ گلدن باشگاه دارین هشایی رو 27 سپت 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 8 لامده ده امین و چند سرس به پیشکش بکندم دم آزادی ری براپویا شانده ادن پارتی بربر ایمرالی و بریکتن شانده ایمرالی پارتی و کبو دموکراسی گلاندن پارتی کو Ahmet Türpervin Buldan Sırı Süreyya Önder Tülay Hatimoğulları Tuncer Bakırhan Cengiz Çiçek Ufaik Özgür Erol Pekte Cibu Hevdittina Siyemin Abreber Abdullah Öcalan ve Berbikirtika Grava İmraliye ve Breket Şande Depişti Hevdittineli İstanbul'e da Huyane Bide U Banga Dirukiya Reberapo Braya Gişre Parvebike Li İstanbul'e hazırti hatinekerin herkes naha benda da Huyaniya Dirukiye Hatiyarkerin koyuş bu da Huyaniya Dirukiji ve le Ahmed'el Qada Şeyh Said Luvaneji Qada Bajir ekranın mezin verindanin u da Huyani bezindi veredayin Dem Parti DPP u Teja Bank Ligerker ku İru saat 16 de Liqaden Ahmed u Wane Kombebe Kecedeki Avrupa Jibuda Huyaniya Dirukiya Reberapo Peyamekta Kecedeki Gut Reberapo Dişertu Mercengiran yen tecid ede Pevajuya Çareseriya Perskireka Kurta despekirin Armanca Reberti Ravastandına Şere Pekarna Aştiyek Mayindeye U Saskirna Demokrasiya Rastakine Peşte hevditina şande İmraliye bi saat Avrupa ve saat 15 hande da Huyaniya serukati veredayin. Em banktekin kulli guri rehe da Huyaniya diruki leher komele u navinden civaki ekranel mezin deyinin u jipevajiyere bibin bersib. Pergodarince erişen devlet atıka dagir kerci ben haber devam dike devlet atıklı çol tera reveşide 12 kez katilkir. Davinde ragandına hezin Suriye Demokratik kasede bida Huyane geragahand ku devlet atıka dagir kerli başure şeddade ya kantona cizire bomba baran kir. Navende tekildari konkujiye ev agahi parvekir. Duh pişti nivroje balafrin devlet atıka dagir kerli gerek heremen reveşide nokteyin hezin kasede malen karkerin sivilan bombardıman kir. Liseriya khurafi yadına bera derazura hasekeji vasayta sivilin ku şivanin peste de bun kiriye armaç. Kasede dazani ku devlet atıka dagir ker 16 caran erişen havayı lidiji hereme pekaniye. Dencamede çar şerbanin kasede 6 karkerin sivil du şivan şehit bune. Reveberiya Xweser erişali diji Çolistana Reveşi de şermezar kir devlet atıka da ker balfren şer u bemrov diji Çolistana Reveşi de abaşur haseke erişen havayı pek anen u de encam ede 12 sivil katil kir. Reveberiya Xweseriya Demokratika herma bakuruşate Suriye bida Huyane ke erişen havayı devlet atıka da girker 50 diji hereme şermezar kir. Reveberi diyarkir ku everiş درفت ده چته دایشه کو خودیسا و جینن رهبری خسر جواتان امنیت ویل همبروان ایریشان بر پرسیاردید و بانک و رخصنن حقوقی مروی کرکو با وکیل ازگین وان ایریشان راستینن داوی داخویانی در رهبری خسر سرساغی جمالباتین شیدان رخواست Lain İsa'yı segund hatın bomba baran kirin erişen devlet atıka dagir ker yeni ser Rojava ben haber devam dike balafren ben miroviyen devlet atıka dagir ker günde Hüveyce, Sikere u Hasile yen ayn İsa'yı bombardıman kirde encama bomba baran de ziraren mezin çebun. Jiber bomba baran veraniyek mezin zırganeci çebu. Devlet atık komeveye paramiliter şevedin erişi bajaruk e zırganeye kantona cizireker. Jiber toparana giren al bajaruk e de malen navçe u hereme pişesazi de xsarenmezin çebun dediğimen enji an hayre hatine şandın de xuyadike ku saziyen hizmet edidin edinnemadıkarın vere xabitandın. Hadzanın ku sivilinde erişede birindar bu ne gelekene.
Tevdem em kongreyeli Şamê reddikin tevgera civaka demokratik tevdem tekildar kongreya diyaloga niştimani yalı Şamê hatiye li darxistin daxuyaniyekda. Tevdem daxuyaniya xwedê û hat bêje. Beşdarên kongreyê baweke yêkalî û ji yek qadekî hatine hilbijartin. Jin beşdarî kongreyê nebûn û ji ber vê jî soza avakirina Sûriyeke piralî û demokratik vala derket. Tevdem destşankir ku biryarên di kongreyê de hatine girtin jî li gorî berjewendiyên takekesiyên beşdaran hatine girtin û wiha dewam kir. Nûnerên rastiyên gelên Sûriyeyê di kongreyê de cihne girtin. Ji destpêka şûreşa Sûriyeyê ve civakeke demokratik û azad li Bakur û şatê Sûriyê hatiye avakirin û yekparêziya xaka welat parast. Ev modelê reveberiya xweseriya demokratik hemû pêkhate û çandên herêmê diparêze û jinan pêşengtî kir. Ji bo siberûjê Sûriyê nû û parastina mafê gelan yekane model avakirina bingeya pergaleke navnetewî ne navnetewî ya ne demokratik bû. Divê hemû gelên Sûriyê tê de cih bigirin û jin jî di biryardayînê de bibin hevkarên bingehîn. Qesedê naslameya sê şehîdan eşkere kir navên deragandina Qesedê bi daxuyanîkê naslameya sê şervanên şehîd eşkere kir daxuyanî wiha berdewam dike. Hêzên me li tevaya eyniyan bi taybetî li bendava tişne û piraqara qozaxê berxwedaneke dîrokî dikin. Hêzên me pêşengiya pêkhatiyên herêmê hemû êrişên dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê têk birin û herêm parastin. Navên de got ku divê berxwedana dîrokî de sê şervanên wa şehîd ketine û têkîlarê naslameya wan ev agahî dan. Beşar Abdulselam el-İbrahim binazdan Mahir navê dayîk Nîshet navê bav Abdulselam li min biçe ji dayîk bûye di 12 Kanûna 2024 de li bendava tişinê şehîd bû. Hesen Yusuf el-Fereç binazdan Mazlum Hemret navê dayîk Fidan navê bav Yusuf li Reqê ji dayîk bûye di 23 Sibata 2025 de li Ayn İsa de encama krîza dil de şehîd bû. Walid Abdulbasit Ali binazdan Vêkes Qamişlor navê dayîk Rojîn navê bav Abdulbasit li Qamişlor ji dayîk bûye di 23 Çilê 2025 de li bendava tişinê şehîd bû. Şenên Suryanî dem hatiye ku Rêber Abdullah Öcalan bi fîzîkî azad be Suryaniyê ji bajarê Tirbesiyê destşankirin ku İnisiyatifa ku Rêber Abdullah Öcalan daya destpêkirin ji bo tevahî gelan wê beriya aştiyê. İsa Denho diyarkir ku Rêber Abdullah Öcalan dikare rûşata navîn aştiyê pêk bîne û got rêbertiyê xwedî hêze ku dikare tevahî pirsgirêkan çarîser bike ev yek devdîtirên dawî de hatiye xuyakirin. İso Denho got divê demildez İşkenceya tecritê rabe divê Rêber Abdullah Öcalan azad bibe gelê Suryanî bi destê dewleta Tirkiye dagirker rastî gelek komkujiyan hatiye. Divê mafê hemû pêkhatiyan û gelê herêmê werê parastin. Casîden hojî ku ji mafê Rêber Abdullah Öcalanê ku îro di nav gelê xwe de be. Em wek gelê Suryanî bi azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan re ne. Kurd û Suryan di dîrokê de bi destê dewleta Tirk rastî qirkirine hatine. Mafê wan e ku îro azad bijîn. İnisiyatifa jireya pêdiviya min bi aştiyê heye hat avakirin komxebata jin aştiyê de axivin di navbera 22-23 Sibatê de li İstanbulê hate pêkanîn. Jiran têkildarî komxebatê deklarasyoneke parvekir hat gotin ku di komxebatê de zêdeyî 100 jin amade bûn li ser rawestandina şer û pêkanîna aştiyê nîqaş hatiye kirin. Jinan pêşî komxebatê deklarasyoneke weşandin û gotin ku wan înisiyatifa jinê pêdiviya min bi aştiyê heye avakirine. Şaredariya Beykozê ya CHP'yi Alaaddin Köseler hate bin çavkirin. Şaredariya Beykozê İstanbul'e Alaaddin Köseler ji di nav de serdozgeriye Komareya Beykozê ji ber Sûcê di îhaleyê de hîle kiriye derheqê çar kesan de biryara binçavkirine da. Di çarşîvê heman lêpirsînê de derheqê 17 kesan de jî ji ber Sûcên di îhaleyê de hîle kirine û ji bo suç kirine rêxistin avakirine endamtiya rêxistin û alîkarî kirine biryara girtin binçavkirin lêgerin û deste serkirin hatiye dayîn. Kesên hatine binçavkirin birine Müdüriyeta ya İstanbulê.
Belegodan jemen çen serisi ve peşkeşkirin ana hatırı ve demaş.